Merhaba temaşevanêja. Mijara vê bernameya me jî bişaftine. Lê em ê zêdetir pêkanînên dewleta Tirkiyeyê li dijî Kurdan di Bêjingê re derbas bikin. Dîroka bişaftina çand û zimanê Kurdî heta 1805 dere. Lê bi taybetî piştî avakirina komara Tirk bişaftina bi darê zorê dest pê kiriye. Navê vê polîtîkayê plana islahkirina şarkê bû. Ango tunekirina Kurdan. Plan di sala 1925 da ketmeriyetê ji 27 xalan pêk dihat. Ev plan bi armanca lêzkirina bişaftinê di sala 1930 û 1960 de hate nûkirin. İktidarên Tirkiyeyên piştre hatin jî meşandina planê wekî amantûyê dîtin. Tunekirina Kurdan yekemîn armanca darbeya 12 îlonê jî bû. Pêkanînên li hemberê Kurdan derketin asta herî jor. Herî dawî jî di 2015 de îktidara AKP û MHP bi plana têkbirina Kurdan çarçoveya planê berfireh kirin. Niha em cardin vegerin serî. Ango ser xalên plana islahkirina şarkê. Beşek planê tunekirina fîzîkî û beşek jî têkîldarê tunekirina çandî û ziman de ye. Xalên têkîldarê tunekirina fîzîkî de mijarê bernameyek dine em anha li xalên bişaftinê mêzekin. Li gorî vê planê û versiyonên hatine nûkirin. Tê axaftina Kurdî li bajar û navçeyên Kurdan, li sûk û bazaran, li saziyên dewletê, li şaredarî û dibistanan were qedexekirin. Navên bajar, navçe, gund, çiya, çem, dol, newal, deşt û wargehên Kurdan tê bi yên Tirkî bên guherantin. Yên ji bilî Tirkî tenê peyvek jî bi Kurdî biaxivin, di bi boneya dijberiya zagonan, dewlet û hikûmetê bên cezakirin. Di bajarên Kurdan tê ocaq û dibistanên lêliyên Tirkan bên vekirin. Li van dibistanan bi taybetî tê keçên Kurd bên qeydkirin ku di pêşerojê de zarokên xwe bi Tirkî mezin bikin. Tê bi lêkolîn, pirtûk û çapemeniyê bê nîşandayîn ku Kurd hemû Tirkên çiyayî ne. Kurd Tirkin û zimanek wekî Kurdî tune ye. Türk ulusuyla Kürt milliyetini eşit eşdeğerde gördüremezsiniz. Kürtçe diye bir isim yok. Tê nav û nasnameyê gund û kesên bi Kurdî diaxivin bên kişifkirin. Gundên biçûk dê li ser gundên Tirkan bên belavkirin. Di vê destûr neye dayîn ku Kurd gund û taxek nû ava bikin. Ama Dersim'in Kürtlükle, Kürtçe ile hiç alakası yoktur. Di vê kesên Kurdî nizanin li van gund û taxan bên vazîfedar kirin. Di vê destûr ne de dayîn leqeb, nav û nasnavên Kurdî bên bikaranîn û ev ji qeydan bên derxistin. Müdür ji wir derket gote navê xwe dênim jêra. Navê müdür li min danî. Perihan ablayê hebû herkesî lê temaşe dikir û navê me danîne Perihan. İşekî me dewletê ketî gotî hûn paşnavê xwe bikin Türk ser sera ser çava me jî bê fedî bê ar me kirî Türk. Navê te tu nizanî ku ji ber ku Kurdiyê divêke Tirkî. Navê de wexta te qeyd kî navekî cuda dizîne te. Ya me şeka wisa me re dihat. Heta min dest pê dibistanekî min nezanî navê min Seykane. Yani ez heta hanga navê min Cihan bû. Hengê min zanî navê me ne normal e. Di vê nîşanê herkesê bê dayîn ku Tirkbûn ne tenê tiştekî bi şeref e. Di heman demê de gelek berjewendiyên wê jî hene. Di vê kesên Tirkî dizanin bi yên Kurdî diaxivin re bêzewcandin. Di vê neyê jî bîrkirin ku kinç, stran, lîstik, dawet û civîn jî hestên neteweyî zindî dihêlin û civaka bi pêşeroja wan we girê didin. Ji bo vê li gel ziman di vê ev hêmanên çandê jî
bên qedexe-kirin. Di vê navên Kurdî bi lez bên guherandin. Yên Tirkî li van bên kirin û di qeydên nüfusê de jî ev bên guherandin. Nüfusa kesên xwe Kurd dihesibînin divê bê kêmkirin. Têkiliya wan bi Kurdên li Iraq û Îranê re bê qutkirin. Ji hev bên belavkirin û koçberkirin. Divê derfetên xwendin û aboriyê ji kesên dibin Tirk re bên afirandin. Divê ji hemû cîhanê re bê gotin ku li Tirkiyeyê Kurd nînin. Enstitûyek Türkolojî divê demildest bê avakirin û ev enstitû gotinên kesên xwe Kurd dihesibînin vala derxe û nîşan bide ku koka wan Tirk e. Wekî hûn jî dibînin planên bişaftinê yek bi yek hatine bicîhanîn. Gelek kitê û hûrguliyên dinên van planan hene. Niha em li encamên vê tevkujiya çandî mêzekin. Bi sed hezaran Kurd hatine qetilkirin. Bi milyonan Kurd hatin koçberkirin. Navên bajar, gund, navçe û hemû erdnigariya Kurd bi yên Tirkî re hatin guherandin. Ji cil û bergan, heta stran û kilaman, çîrok, pêşgotin û bi wêjên Kurdî an hatin qedexekirin, an jî ji bo Tirkî hatin wergerandin û dizîn. Di dibistanên Leylî de zarokên Kurdan li cendereya bişaftinê de hatin derbaskirin. Ji çand, civak, ziman û jiyana wana kurdewarî hate durxistin. Komkujiya çandî, îşkence û dramayên mezin bi Kurdan dan jiyandin. Baş e, li gel vê pergala tevkujiya çandiya nêzî 2 salan, rewş çi ye? Di encama polîtikayên îmha û înkarê de gelê Kurd trajeyên mezin jiyan. Çand û zimanê Kurdî ziyanên mezin dîtin. Nijadperestiya Tirk piştî 1938 bi gotina Kurdistana mirî li çiyayê Agiriyê binax kiriye pesnên xwedan. Heta salên 1970yan dengê gelê Kurd bi tevahî hate birîn. Li ser axa Kurdan bi navê Kurdbûnê êdî pelek jî nedihêjiya. Tam di vê demê de di dema herkes digot Kurd û Kurdbûyî qediya de gelê Kurd car din xwe ji xweliyê xwe afirand. Keç, xort, jin, mêr, pîr û kalên Kurd li dora têkoşîna azadiyê bûn çember. Qeyd û bendên bi pîlanên înkar, îmha û tûnekirinê hatibûn danîn, yek bi yek hatin şikandin. Kirasê mirinê bi têkoşîna azadiyê hate çirandin. Îro her çiqas beşek biçûka Kurdan ji ber tirs, berjewendiyên aborî û sedemên din asîmîle bibin jî bi 10 milyonan Kurd xwedî li nasname, ziman, çand û hebûna xwe derdikevin. Lê hê jî li pêşiya nasname, çand û zimanê Kurdî gelek astengî û talîke jiyene. Ji vana herî mezin wekî encamek planên bişaftinê derketî holê xwe bişaftine. Kurdên li gel komkujî, sirgûn, qedexe û cezakirinan kirasê mirinê çirandin bi talûkeya êrişên dewletiyên bişaftin û xwe bişaftinê re rûbirû ye. İktidara AKP û MHP di 5 salên dawiyê de Peykerê Ehmedê Xanî, Uğur Kaymaz, Roboskiyê ji goristanên Kurdan bigire heta tabelayên bi Kurdiyên bajar, gund û dikanan rakir. Hê jî pirtûk, kowar, televîzyon, rojname û perwerdeya Kurdî qedexe dike. Ji bo wê pêwîstî bi tekoşîna li hemberî êrişên bişaftinê û xwe bişaftinê heye. Ji bîr nekin, kesê bişaftî, kesê ji mirovbûnê derketiye. Em li gel mirovbûna xwe, çand, ziman û nasnameya xwe jî li hemberî yê ne mirov biparêzin. Em rojî salî